Temaşevanên hêja dem baş. Hikûmeta nû ya Sûriyê hate avakirin. 22 wezaret hene. Aliyên siyasî yên Kurdî di nava hikûmetê de cih nagirin. Dibêjin ew biryarên hikûmetê pêk nayînin. Lê di dîroka Sûriyê de cara yekemîn e Kurdekî ji Efrînê di hikûmetê de dibe wezîr. Doktor Mihemed Tirko ye, xelkê gundê Hemamê yê Cindirêsa Efrînê ye. Cindirês nahiyeyeke Efrînê ye. Wezîrê Perwerdeyê û Xwendinê ye. Doktor Mihemed Tirko akademisyen e. Doktora xwe li Almanya li bajarê Leipzig kiriye. Berê cîgirê serokê Zanîngeha Şamê bû. Niha wezîrê Perwerde û Xwendinê yê hikûmeta Sûriyê ye. Doktor Mihemed ji Şamê li gel min e. Cenabê wezîr tu bi xêr hatî û pîroz be ev posta ku te girtiye. Kêfxweş bûm ku tu dibî mîvanê min doktor. Sax be. Em ê bi kurdî biaxivin. Saet xweş û wekî gotî em em deng kin. Erê em ê bi kurdî deng kin tu bi kurdiya xwe ya Efrînê deng bike doktor. Tu zanî çi min meraq kir weke min gelek kurd Meraq dikin ev paşnavê tirko ji ku derê hatiye doktor? Gelek kes texmîn dikin ku tu tirk î ne kurd î. Ez navê min Mihemed Tirko ye. Ez ji gundî me, gundî Hemomê me. Belê. Û el Hemomê bibûme solê 1997. Hemom gundikî teb'ê nahiyê Jindirêsê ye, teb'ê Efrînê ne û el wir bûme û navê Tirko em em Kurd in em yanî miletê me Kurd e û eslê min Kurd e yanî. Belê. Û ev nav hemam du gund hebûn, hemamê alî Tirka hebû alî vir hebû. Hinek ji vê alî hatin alî Sûriyê. Fatin ji alî Tirka hatine yanî ew ji wê alî hatine. Bes em aîlek in yanî em malbatek yek in yanî. Doktor tu bi xwe li li taxa Zorava ya Şamê mezin bûye? El taxa Zorava mezin bûme û min li gundê min li dibistanê Şamê min xwendiye. El vir mezin bûme taxa Zorava. Doktor, min çi merak kir? Ez dixwazim yanî ez noko Efrînî ez rindan dikim. Erê. Ez konim di lehjo dankim bi hukum ino hevolê min pir li mentiqê Cizîrê û pir vir em Zorava taxê Zorava her milet tê de ne yanî miletî Cizîrê, miletê Kobaniyê û miletê Efrîn jî tê de ye. Fe êv derê mezin bîye konê bi sê lehjo tê kirmojî denkê. Xweş e. Lê hûn li mal bi kurdî deng dikin. Xibretê wan çêdibin. Bi dayika xwe re tu bi kurdî deng dikî? Erê em kurmojî deng dikin. Erê erê mol do. Çi xweş e. Çi xweş e. Doktor zanî ez dixwazim vê pirsê bikim. Û qiçkê xwe re jî qiçkê xwe re jî. Tu bi zarokên xwe re jî bi qiçkê xwe re jî bi kurdî deng dikî? Erê erê bi kurmancî deng dikim bi qiçkê xwe re û hevalê xwe re û aîleyê xwe re tim. Gelekî baş. Doktor Te kengî zanîbû ku dibî wezîrê perwerdeyê? Kê kê xeber da te? Ez zanî ez ewê cam'a de dişuxilîm zengehê Şamê de ez mesûl bûm cam'a de. Liqaat çêbûn ez xwestim yanî me sê muqabele çêkirin ser kî ino meşrû'ê gende ser xwendinê Sûriyê hebê meselen çi nirînê gende hebê zaroka re mişkilê evê telîmî terbewî dizanê min min planek deynan û fekirin plan qiyade û kêfa we ji planê re hat. Pişt re yanî dîsa sual pirs kirin û tê tikê çû vê binefzînî yanî vê tişno mekanîzm û aliyat yanî wana re ew kirin ser vê esasê ixtiyar ke ez teknoqrat im yanî ez akadîmî me û muxtes im ji vê mejalê re mejalê xwendinê û perwerdeyê. Baş e. Gelek kar li pêşiya te hene. Dizanim zû ye ez vê pirsê ji te bikim ji ber ku te nû posta Wezareta Perwerdeyê wergirtiye lê yekemîn biryara bidî wê çi be? Mişkilîkên di pir hene. Mişkilene hene bi medresa, bi dibistana ve girêdayne ke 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 ebniyê mişkilek tê de hene. Mişkile hene ededê muellima gelekên mistewayê muellime çawa ye em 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 kê muhawila bikin ino mistewayê mamoste biçekî bilind bikin. Mamosteyê ê mektebo bilind bikin manê ino yanî mistewayê qişko jî bilind bibe. Ino îza mistewayê mamoste me bilind nekir Em nikarin tiştekî rind bikin xwişka re. Û û mişkilê mezin jî yanî gelek mişkile hene. Ez dixwazim yanî dîrase bikim yanî ez tebietê min hone yanî ez tişkî dixwînim melefekî dixwînim rind dixwînim û poşînkê ez biryarekî dibim. Yanî felîzarî kene ku fetrê silef cem min fetrê xwendinê weda çawa ye rewş çûna ye poşîka kê bîne en ser gênde qeraro derxim inşallah. Baş e tiştekî din heye. Mesela niha di navbera hikûmeta Sûriyê û hikûmeta Rêveberiya Xweser de li bakurê rojhilatê Sûriyê pirsgirêk hene. Ew jî îmtîhanên sefê nehan û danzdan yên hikûmî ne. Mesela wê xwendekarên li navçeyên bakurê rojhilatê Sûriyê li navçeyên Rêveberiya Xweser Çawa bikaribin îmtîhanên xwe pêşkêş bikin diktor? Tevî tiştî gotî tiştekî pir pêwîst e. Ji duhû de çiqas telefon min re hatin, min re deng kirin manê vê meselê eno tulabê me ê nihê û ê bekaloriyekî û derê çû fehsê biqedmînin, gîkê werin muhafazat nedî biqedmînin û ev tiştek Pir çetin e yanî ser milet ino zarokê xwe bişînê derkê din û xwişkê xwe manê fehsê bekalorya. Ez ez ê muhawele bikim helekî vê meseleyê re bînim ino ev dimlî ewlewiyatê min e jî ev ino ez wezîrê terbîye û telîm ya zarokê Sûrî hemû min jî kelîma xwe de min tiştek terkîz kir min got ino her qişkekî Sûriyê heqê gende bielmê. Û ev vê heqo jî vê mava jî wajibê dewletê ye biemnînê. Û dikevê dimnî vê nîtaqê fehsê bekalorya û neyê. Û em ê înşallah helekê bibînin ino manê milet rehet bikin ino mewdueyê sefer û mewdueyê herin vî alî bi qet bênê piçekî zehmet bê. Înşallah ev mewdu yanî serî min de ye û ekê helekê înşallah bibînim. Baş e. Doktor ji ber ku tu wezîrê perwerdeyê û xwendinê yî, mijareke gelekî girîng heye, pirseke gelekî girîng heye. Di serê hemû zarok û û xwediyên zarokan de ye. Çi ye? Ev 10 sal in zarokên Kurdan bi sîstema bi nîzama xwendina rêveberiya xweser dixwînin. Hûn ê îtîrafê bi wê sîstemê bikin Doktor Mihemed. Saet xweş ser vê sualê ev jî sualekî pir min ro şondin. Taban ekê ser vê tiştî jî terkîz kim ino ê şehadê xwe birine ji 2021 heta 2024 heqî wan e ino vê şehadna ino pê îtîraf bibe ino manê dewlîyen jî û konibê têka vê zengaheyê Şamê û zengaheyê Sûrî gî. Ev jî yanî wekî dibên planek gindir û gerek e û eno tiştek tîqenî tê de heye, teknîkel tê de heye. Eno mewadê wir çi ne, elemetê wir çi qas ne. Manê em wesîqekê pê dinê wekî şehadê vir bê yanî eno wekî bekaloriyê ê Sûriyê bê. Ev pirsînê te saet xweş gelekî yanî pir min re hatin do ser wats yanî her du meselê te min re gotî. Tiştekî din jî heye nizanim di plana di plana te de heye doktor ku tu pêwendiyê li gel desteya perwerdeya rêveberiya xweser bikî yan na? Niha plan ser min yanî plan heye ekîd heye û nuqat gelek hene bes weke dibêjin ca min çi berî guh ekê ew bikim yanî çi muhim e tu zanî û çi acil e ekê berî guh vê meselê de bişuxulim fehsê bekalorya bi nisbê min re poşînkî badî gende îmtîhanê ew şehadê û darê tê û em sakin çi mişkile pirsgirêk hene em kê muhawela bikin helekî gende re bibînin. Binê, cenabê wezîr binê re ez niha rojnamevanek min vê derê tu wezîrê perwerdeyê em bi kurdî diaxifin. Xweş e bi rastî kêfa min tê ku ez bi wezîrekî kurd re bi kurdî biaxifim. Nebûye caran li Sûrî. Lê ev zimanê ku ez û te em pê diaxifin, zimanê kurdî wê di perwerdeya giştî ya Sûrî de cihê wê hebe? Ziman. Niha ev tiştekî. Şixul jê re divê ekîd yanî ev îtîfaqek jê re divê bes zimanê kurdî ev mafekê yanî muhim e manê her miletek heqî gindi heye bi zimanî xwe denkê û bi zimanî xwe jî bixwînê. Ev şixul jî înşallah sar dibe û heta destûra Sûrî yan destûrê Sûrî ê ecar do hiqûq seqafiyê tê de heye û înşallah em ser vê meselê hiqûq seqafiyê em ê temam bikin manê heqî ziman û vê meselê. Ev jî vê meselê jî kê cizek ji îhtîmamê min bê fetrê were înşallah. Ji ber ku tu Kurd î Gelekî normal e, asayî ye Kurd vê daxwazê ji te bikin wezîrê perwerdê Kurd be, wê xelkê Kurd bêjin gerek e zarokên me li dibistanan bi zimanê Kurdî bixwînin. Yanî vê ji bo vê tu astengî li pêşiya te tune bin Doktor Mihemed? Yani ev mafek yani wekî min tara gotiye ev heqî milet e û dimnî destûrî Sûrî ê nokodo ê vê ecar ê mueqet tê de heye vê meselê ên hiqûq seqafiyê dimnî mafê seqafî de ziman heye yani heqî ziman cizekî jê esasî. Tiştekî din mesela di dema hikûmetên berê de berpirsên perwerdeyên xwendinê li Hesekê, li Qamişlo, li Kobanê heta li Efrînê jî bi piranî Ereb bûn. Mesela gelek ji wan ji parêzgehên din diçûn li wê derê diman. Kadirên perwerdeyê wê li wan herêmên Kurdî Kurd bin diktor? Ev ev jî pirsgêrek e. Em ê yanî miletê wir jî ereb hene û kurmanc hene ne û û xêre hene. Yanî em nikarin bêjin no meselê ziman û û lûxetê xwendinê no her yek mesela dikarî lûxetê xwe ev ev mewdû jê re mualece dixwaze û behs dixwaze û aliyek ji bo tenfîzê. Dema ku hinekan bihîstin ez ê hevpeyvînê bi te re çêbikim, Kurdên me yên ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Tu zanî yanî nifûsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê li vê derê 250,000 kes zêdetir e. Zarokên wan li vê derê li Herêma Kurdistanê bi Kurdî dixwînin. Lê dipirsin malbatên wan eger vegerin Rojava, vegerin Sûriyê wê çarenivîsa wan çi be diktor? Ew kesên ku li vê derê dixwînin û sibê vegeriyan cihên xwe. Wê şahideyên wan werin qebûlkirin yan ne? Yanî di vî warî de tu planek heye ku tu pêwendiyê li gel Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê deyînî? Noko tiştek heye her yek dewletek din dixwend kê werê dewletek din temam kê îtîraf bi wê şehadê wê şehadê no Ca me mesela sofê heftê xwendî ji mesela wekî te gotî ku ji Kurdistanê Iraqê xwend sofê heftê kê werê ca me eno ca me mesela ê sofê heftê temam kê bes tişt nehene gere zêde bixwînê mesela jê kê me te zanî em kê gindiro zêde bikin heta bigînê vê fe mesela evo îtîraf bi şehadê û û kîjan misteweyê yanî eno ewo heftê wir wekî heftê vir e mesela sofî şeşê ê li wir wekî sofê şeşê wir e çi madê gindi kêm in e, çi malûmatê gindi kêm in e gerer temam kê. Ev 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 mesele heye yanî ev mesele alemîyen heye û vir jî heye yanî. Tiştekî din meselen dema ku tu bûyî wezîr tu aliyekî siyasî yê kurdî pêwendî bi te re danî diktor? Ez weka min silav te re dan kir yanî vê hikûmetê Sûriyê hikûmetekî teknoqrat e. Yanî her yek bi îxtîsasê xwe û û bi mecalê xwe yanî yanî ê min ez ne eno mumesilik meselen hizbekî siyasî me wala quwekî siyasî me ez însanekî kurmanc im akadîmî me û û bi mecalê xwe de ez ê bişuxlim zanî mecalê perwerdeyê Bişolom û ew bikim yanî bes ez yanî îtîbar nabim eno ez mumesilê qîwa siyasiyê hikûmetê de eno meselê qîwa siyasiyê û meselê ev mewdû zanê yanî dewlî ye û ev mewdû yanî Tişt nedî pêve girêdayî hene yanî. Bes ez ez vê hikûmetê de ez mesûlekî wezîrekî teknoqrat kurmanc im. Gelekî baş e. Tu tu piştgiriyê ji tu aliyên kurdî yên siyasî daxwaz nakî yanî. Meselen ji bo ku alîkariya te bikin, piştgiriya te bikin. Niha ev ev tiştî mesref pê dan kirî ê meseleyê meselen ê nihê û ê bekalorya û ê îtîrafî bi şehadê ekîd ekîd kê tewasul hebê û em kê bi hevdu re ew bikin heta em helnê vê meselê re bibînin. Tiştekî din heye Tê serdana Qamişlo bikî yan Kobanê, Efrîn, Herêma Cizîrê? Weke wezîr. Ez weke Taro Silaf gotî ez yanî wezîrê ê zarokê Sûriyê gî me. Ê qişkê Sûriyê gî me. Ê û heqê her qişkekî heqê her qişkekî bielmê. Yanî ez cihûdê min wazê kim hela bikim eno ev vê tiştî bigînim her qişkekî û heta ê qoşber yanî min dixwest tu sualekî min pirs kî manê qişkê ev û evê miletê qoşber bûne yanî ev wedeya zarokê wa çawa ye dere yanî ev jî gelekî ez pir pê îhtîmam dikim li eno ev vê vê meselê. Bi xwe di nava di nava pirsên min de hebû madem te anî ser ez ê ji te bipirsim. Yanî hejmareke mezin ji zarokên Kurd û ne Kurd bi rastî li derve hene koçber bûne. Li kampan dimînin diktor. Rast. Lê bi rastî ez nizanim planeke te wê ji bo wan hebe yan na. Rast. Zarokên Efrînê ne, zarokên Serêkanê ne ne, Serêkanê ne, Girê Spî ne ku ji ber şer ji cihên xwe koçber bûne, di konan de dimînin. Rewşa wan gelekî xerab e diktor. Ji xwendinê bêpar mane. Tê ji bo wan çi bikî? Rast e. Ev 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 jî ez pir îhtîmam dikim vê meseleyê lienno pir miletî me li Sûriyê qoçber bû derketin ji erdî xwe û û derketin û û qiçkê wan nexwendin yanî û noko mezin bûne û xwendin ser we çûne. Teqrîben reqem dibê du milyon û nîv qiçik heye du milyon nîv. Darvoy sîstemê xwendinê de ne. Eva jî yanî wekî gotî tehedîk mezin ma roya vê fetreyê warê û pir îhtîmame me vê meselê heye û heva teban em ke hikûmetê Sûriyê vê meselê cema reqeme reqemê yek tê bes em nikarin bi tenê vê meselê hel kin eno munezematê dewlî geres horî ma bikin Manê vê meseleyê eno muxeyem li Idlibê hene, li Hesekê heye meselen pir dero muxeyem muxeyem hene û quçik tê dane û geres heqê xwendinê bigînê vê quçikino giyo. Ev jî planek min gindiro dînoyî û em kê ser bişorin. Tiştekî din heye. Û heqê zaroka ye yanî ev zarokê temam. Bê bê. Kerem ke doktor. Burin. Ne burin burin. Doktor barê te gelekî giran e ji te re bêjim. Yanî Kurd wê gelek tiştan ji te bixwazin. Kurdî heqê wan e, mafê Kurdan e daxwaza wê yekê bikin. Meselen di programên xwendinê yên Sûriyê de behsa gelek helbestvan, hunermend û nivîskar û rewşenbîrên Ereb û biyanî tê kirin. Em ê di programa nû ya xwendinê de Dîrokzan helbestvanên Kurd bibînin, mesela weke Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Şêrko Bêkes, Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, serkirdeyên Kurd em ê bibînin yan na doktor? Ez dibêjim geres, geres le'no rejîmê hilweşiye, evê çûye rejîmê Çûye yanî miletî kurmanc pir heqî ginde ew dikir, xwestin olî xwendinê de, olî seqafê de, olî der de. Nirî nirînê vê hikûmetê gor heta nû ku ez wana re me we dişuxilim. Miletî Sûrî çiqa tenew'a tê de heye ew tenew'ê seqafî quwet e ji Sûriyê re. Û ev ev tenew'a înîkas bê xwendinê de û her de re jî. Û bi cûz tiştekî nizanibin cem me heta li Şamê tiştek heye yanî dewratî zimanê kurmancî hene. Dewletî zimanê kurmancî hene. Înşala ew jî gelekî muhim e jî yanî em fehlênin û heta ev mesele em pê îhtîmam bikin fetre were jî. Di tîma te ya wezarî de wê kurd hebin? Kurd li hemû dera hene yanî Kurd ekîd yanî ev tiştek ekîd ekîd înşallah. Doktor tu ji kengî ve neçûye Efrînê? Wellay yanî noko dilî min û ewê min li Efrîn e yanî ê min ebû dew çor sal neçûme. Heda û çor sol ez neçûme gundî xwe û yanî ez vê sola pir atifî ye yanî gundî min yanî pir tişik çetin e ez Sûriyê de bûm û bû da û çor sol ez neçûme gundî xwe û nav erdî xwe û zanî tu zanî Efrîn çi xwe xweş e yanî ê avê Efrînê vexê zêtê Efrînê bixwe yanî yanî û da û çor sol yanî Fetrê were înşallah ez keherim Efrînê ekîd gundî min. Tiştekî din min meraq kir yanî Kurdiya te gelekî baş maye bi rastî hinek gotinên erebî ketine nav ew jî gelekî normal e ji ber ku tu hem li Şamê bûye li Zorava bûye aksentên te hatine aksenta te hatiye guhertin bûye weke aşîtiya alê herêma Cizîrê Diktor dikarim Ewha ye ne? Yanî bi rastî jî min dema dengê te bihîst tu weke yekî xelkê Qamîş li wan deran diaxivî. Heta min pirs kir min got ê Doktor Mihemed ji Efrînê ye çima weke xelkê Cizîrê diaxive? Weke aşîtiyên Cizîrê ha. Ez rast e. Wek min Silaf Taro got miletê ê li taxê Zorava mezin bûne. Qiçik ji wekî min Taro gotî em em mezin bûne yanî û û qiçik merheleyê çûçik ziman û aksentê ziman kanê zû bileqtînê û ew bike. Miletê ê vir diîşê gî bi sê lekno den dike yanî pir wekî min meselen û hevalê min gî em kanin bi cizîrî den kin bi erebî den kin meselen û û bi efrînkî yanî ev vê leknoto em dixwan dikin heta pir naka ez dan kim nizanim ez ji Efrînê me îza ez bi hinek cizîr ehlê cizîrê dan kim û bileks keman hevalê min hinek cizîrê hene Efrînî dan dikin wekî miletê me yê Efrînê û ewtir jî yanî fe eva tişta bi Erê muayeşê û tecrübeyê Dan û standin e. Doktor ez pir zimana hez dikim. Di dema xwe ya wezarî de weke wezîrê perwerde û xwendinê girîngiyeke mezin bidî zimanê kurdî. Ev zimanê ku ez û te em pê diaxivin. Ev weke wacibekî û wezîfeyekê ji te tê xwestin Doktor Mihemed. A. Temam, temam. Erê ekîd ziman, ziman cem me ziman gelekî muhim e. Ziman cizekî seqafeyê milet e. Yanî ziman hewya hewya milet e ziman. Ziman darûrî ye û Sûrî ziman gelek tê de ne û her ziman hemû yanî rind in ges ev îhtîmam ziman gî bikin û teneweyê ziman û dera li Sûrî. Yanî ev ev quwete didê Sûriyê. Teneweyê ziman û seqafeyê û der quwete Sûriyê re. Doktor dayika te li cem te ye? Û ev delîlek e eno umq umq hedarî heye. Rast. Kerem ke doktor bêj. Dayika min dayika min li vir e. Dayika te li cem te ye? Erê û meselê ziman yanî heta a dayika min a. Na meselê ziman te dixwest tiştekî bêjî Doktor Mihemed. Dêkê min ok. Erê û heta ez yanî ez pir îhtîmam dikim zimanê Almanî ez didersînim derê ez perwerde jî dikim ji zengeheyê Şamê de min şeş sala min perwerde dikir zimanê Almanî bes fetra de ê toliyê wextê min tune bû a pir zimanê Almanî jî hez dikim min şeş sala teqrîben li Almanya mam û doktora li derê xwend û meselê ziman pir muhim e. Eno şorek heye dibê eno her zimanek bi merîkî yani. Yani yek di zimana zanê bê bi quwetê di merîyo ye. Rast, rast. Diktor ez bi dayika te re biaxivim. Eger cem te be. A a a a cehza. Cem. Ka dikê min hazir e. Baş, bira dayika te jî were ez pirsekê ji dayika te bikim. Xweş dibe. A bes tu dike dêkê min quloqî gende porîkê giron e. Tu dixwazî ez tu min re denkî ez ê dengî gende ew bikim. Yadê merheba ji te re. Ew bikim. Ê cewabê xwe ew bikim. Yadê tu çûyî, tu çawa yî? Tu baş î? Erê dibê silav dike dibê tu çûyî tu rehetî. Hemdillah Xuda rehetî bi we dê hûn çawa ne? Tu sax bî yadê Xwedê ji te razî bê. Dengê wî dibîsî ne? Erê. Dengê min dibîsî yadê aha baş e. Xwedê ji we razî bê. Yadê kurê te bû wezîr. Li ser xêrê be. Kurê te kurekî çawa bû yadê tu karî ji min re bêjî? Layê min feqîr bû. Xwendinê xwe se dikir û şixulî xwe se dikir. Emrê wê çar salî bû em hatin Zorava û em Zorava man bû bû 42 sal em Zorava ne. Hemdullah ya Reb. Hemdullah ti mişkile û ti tişt ti der me nedî. Hemdullah ya Reb. Te bi 42 sal in yadê 42 sal in hûn Zorava ne. We bîra Efrînê Û em ji nekiriye. Efrîn in. We bîra Û paşê Efrînê em ji nekiriye. Hemamê ne. Me bîrê Efrîn kirî şala me ya rind, îdê mezin û em li Efrîn û ji Hemamê êşîne. Bû hev 42 sal em hatine vê Zoravayê. Hûn Kurd in. Erê wele. Hûn Kurd in lê Elhamdulillah lê navê zarokê me Tirko bî bo de çiçik hatiye bûn em zeliqandin. hatin vir. Hûn Kurd in ya. Û heta niha elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Kurmancê Efrînê ne Em lê ne navê derkê Tirkan ne bo em de ê hatiye Sûrî ne. zeliqandin. Erê wele. Emir dirêj bî. Elhamdulillah İnşallah tu caran nexweşiyan nebînî. Royê re û Xwedê ji zarokê min razî bê elhamdulillah xêr bi silamet. İnşallah eydê giya bi mubarekiya bê serî giya re derbas bê silameti. İnşallah ya Reb. Serçavê min, serçavê min. Gelekî spas. Emir dirêj bî yadê û tu caran tu nexweşiyan nebînî. Mala te ava. Doktor Zor zor spas kêfxweş min bi rastî û di karê xwe de serkeftî bî. Mala te ava ku tu bûyî mîvanê min. Gelekî spas. Gotina dawî ya ku tu bêjî heye Doktor Mihemed. Sax bê. Erê gotina ê tolî ez dixwazim bibêm no meseleyê perwerderê tiştek Pir geres em pê îhtîmam bikin merhelê warê zarokê Sûriyê re û em em newka vê merhelê warê Sûriyê înşallah rin bibe û barê wekî gotî rintir bibe û bira doxrê jî însanî Sûriyê seqafetî makine û însanekî cebar e û Sûriyê dîsa vegerê baştir înşallah û ez dixwazim tiştekî bibim Ednan Dilbirîn fenanekî Xwedê rehma xwe lêkê fenanekî pir meşhûr bû li Efrînê Di strênê xwe dibê rêkê min dûr e û borê min giran e û înşallah ev vê borê min bi we sivik bê, bi miletî me sivik bê înşallah. Gelekî spas Doktor. Mala te ava. Doktor Mihemed Tirko lê Kurd e, paşnav Tirko ye, xelkê Hemamê ye, Efrînê ye. Wezîrê Perwerde û Xwendinê li Sûriyê ji Şamê mîvanê min bûyî. Gelekî spas û her hebî Doktor. Belê temaşevanên hêja ji bo we jî spas we temaşe kir heta hevpeyvîneke din bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we.